Silav, em niha ji pêş navendeke dengdanê li wîlayeta Virginia bi we re ne ku tenê çend kîlometran dûrî Washingtona paytext e. Virginia yek ji 15 wîlayetên ku îro di roja Super Tuesday anku sêşema taybet yan jî sêşema mezin beşdarî pêş hilbijartinan dibin. Ew hilbijartinên her du partiyan hem Komarî û hem Demokrat ji bo destnîşankirina kandîdê serekî yê partî bo hilbijartinên mijdarê. Helbet îro rojeke sar e, ji derve seqa sar e, lê me hêvî dikir ku hilbijartin germ bin li vê dekê. Tevî wilo jî hîn jî sarbûnek heye. Sedema wê yekê jî ew e ku ji bo bêtir bîner tê bigihêjin ku ev ne hilbijartinên giştî li Amerîka. Li mijdarê wê hilbijartinên giştî di navbera du kandîdên her du partiyan çêbibin. Lê tenê avaya pêş hilbijartine ji ber wilo rêjeya dengdanê li gelek deverên Virginia bi kêmanî ev ê ku dengê Amerîka serdana wan kirin heta niha ne wek ku dihate çaverêkirin tevî ku hejmareke xelk tên û dengê xwe ji bo kandîdkirina Partiya Komarî destnîşan bikin. Li hêjayê gotinê ye ku li Virginia 48 delege yan nûner ji bo Partiya Komarî hene ku wê bibin beşek ji wan delegeyên ku di tîrmehê de di Kongreya Niştimanî ya Komarî de dengê xwe bidin berbijarê xwe. Nuha ji bo Komariyan pêşbirk yan kêbirk ketiye di navbera du kandîdên serekî ew jî li aliyekî serokê berê Donald Trump e û li aliyê din jî Nikki Haley ye. Tevî ku heta nuha delegeyên Trump û li gor rawergirtinan jî delegeyên Trump hîn bêtir in ji yên hevrika xwe ya serekî Nikki Haley. Li gor rewşa dawî yan li gor hejmartina dawî Trump heta niha 176 delege misoger kirine, Haley li aliyê din tenê 43 delege misoger kirine. Îro roj li seranserî van 15 wîlayetên ku hilbijartinên seretayî lê çê dibin 707 yan bigure 874 delege berdest in ku hem ya wê herin ji Nikki Haley re yan jî wê herin ji Donald Trump de. Helbet wê prosesa dengdanê heta demjimêrên êvarî berdewam bike û piştî wê yan ji heta sibe wê encamên dawî yên vê dengdanê dengdana roja sêşema taybet werin eşkerekirin. Dengê Amerîka wê bi riya platformên xwe agahiyên herî dawî derbarê hilbijartinên seretayî yan pêşhilbijartinan li Amerîka pêşkêşî we bîneran bike. Sîrwan Quço, Dengê Amerîka.